Bo maweyê heft salan e beşek ji taxên nahiya Şêladizê akinciyên wan taxa ji egerê nebûna ava vexwarinê ketîne di arîşan de. Ev taxe jî yek ji wan taxan e yên bê av ku pitir ji 200 ser û xêzanan li vî taxê akincî ne û rêka bi destînana avê bi tenê bi rêka tankeran e û zor caran ev ava digehîte wan kêrî vexwarinê nahêt yan jî têrî sercem akinciyên wî taxî naket. Û zor caran ji egerê xirabûna tankeran bo maweyê çend roja demîn ne bê av. Û çendîn cara akinciyên evî taxî gazindê xwe gihandîne cihê peywendîdar lê ew gazinde û hîvî û daxwaziyên wan ta niha çi mifa nebûye. Lewra vê çendê dilgiranî li nav xelkê evî taxî de peyda kiriye. Xwedê gotin me ev heft salan vêrê me av nîne. Tonkin ton jî hadê birêt xirabûyne co nînin co tînin û dixwaza me hikûmetê bû me avakê çêkin. Henefî diristin bes me veke. Ev tonke ve sê xwe bey xirabûyî em xwe kirin hîviya kirînê veyne. Xwedê avê gelek û bêçareyim. Henî ev 4 sal e em bê av. Û ya dijî tank 10 roja cayekî têt ava me. Di me daxwaziya we yanî av zîtun wext me çêbît em jî PTV ne erê wala. Ji bo gihandina gazinde hewlatiyan bo fermangeha ava qeza Amêdî lê rêveberê fermangehê beref nebû çi lêdwana bidete kenalê Badînan sat. Lê ew çende diyar kir ku ji egerê durustkirina cûtsayîdê di navbera nahiya Dêrelûk û nahiya Şeladizê ew proje hatiye gîrokirin. Lê ta nîva meha 11 arîşe hête çareser kirin. Tê zanîn ku proje stratîciya ava Amêdiya we dikevîte nahiya Dêrelûkê li ser rîbarê zê bi dawî hatiye. Ku ev proje bi wê êkê bû ku arîşa ava vexwarinê li qeza Amêdiyê û hejmareka nahiyên wê çareser kir bû mayê 50 salan. Lê sererayê dawî hatina evî projeyê lê hêj beşeka zora xelkê devera Amêdiyê mifa ji wî projeyê newegirtiye û ava vexwarinê bi rêka tankera bi dest tînin. Esam Abdurrahman, Kenalê Badînan Sat, nahiya Şêladizê. Wezareta Veguhastin û Gihandinê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rûnkirinekê derbareyê biryareka Hikûmeta Iraqê dedin bi danana sîstemê nû yê înternetê û kêmkirina bahayê înternetê û radigihînît. Ew kompaniyên welat ji Hikûmeta Herêmê wergirtîn pabendî bi biryara Bexda nabin. Umêd Mihemed Salih peyvdarê Wezareta Veguhastin û Gihandina Herêma Kurdistanê ragihand. Sîstemê Viber Opet demê çend sala ye li Iraqê û Herêma Kurdistanê kar diket. Peyrewkirina wî sîstemî jî karîgerî li ser gorankariyan dê bihayê xizmetên înternetê de nabît. Got jî pabendî biryara hikûmeta Iraqê nabîn ku taybet e bi kêmkirina bihayê xizmetguzariyên înternetê bi rêja 50 sedê. Belê bo kêmkirina bihayê xizmetguzariyên înternetê pêdiviya hevrikî di navbera kompaniyan de hebît. Derbarê wan kompaniyên welat ji hikûmeta Iraqê wergirtîn û li Herêma Kurdistanê kar dikin ta çend pabendî bi biryara Bexda dibin. Peyvdarê Wezareta Veguhastina Herêmê jî gotî, heta nûke hûrkatiyên wî babetî nehatîne êklayî kirin.